Motorê denik arêşeyeke mezin ji welatiyan re çêdike. Dengê wan î bilind û ajotina wan î bilez. Bi rastî di vê dema dawî de ev dîdarek li bajarê Amûdê cihekî taybet girtiye. Rastî îro min Amûdê niha vîni û xelk ser xanê re dikevin û zarokê me ser xanê re dikevin û zeaca mîtora bi şevê exas daye saetêkê şevê wan de re û çi kesê karî mîtora hebe ber karê xwe bê bigiz ê din saeta ciran re çênekin û zarok şayî in. Jin û mamosteyên vî bajarî ew jî gelek aciziya dibînin ji ber ku ew her roj ji malê xwe derdikevin û dirin û tên, yê ku dire karê xwe yê ku dire dibistana xwe dibîne ku ev motor gelek astengiya ji wan re çêdikin û bela xwe di wan didin û wisa gotin. Ez ensem ez dirûm têm her sibeha dewrê min saet heşt heta neh in. Ev mudayaqatê ji motor ji me tên yanî gelekî em pê aciz dibin heta tilabê min giş aciziya dikin û gelek jî ji wan yanî keçik ez wan nas dikim bi eridînî ji teherûş. Bi rastî yanî ne di halê jî em bi hêvîn in û helek jêr bê bi danîn û yanî zahîra gelekî pîs e û feelen întîşar bûyî bi şeklekî yanî gelekî jî û em bi hêvîn in hûn tişkî ji me re bikin. Em carna ji xwe li devê derî rûdinên û em pîrekên û zarokên me li cem me ne û mîtor ji wir ditên û em bala me li ser zaroka em xwe davên zarokê xwe zi'acê me re çêdibe ser serê xaniyan re dikevin em jî naxwazin ke bi zi'aca hanê hebe û em hêvî ji we dikin ke hûn van mîtora hebkê kêm bikin û em gelekî çîka we dikin ke zarokê me Em gelekî yanî em em dixwazin ev mîtorana û ev xirxirahanê û ev xîjxîjahanê hebkî li welat kêm bibin. Şofêrê taksiya jî van astengiya dibînin û ew dibêjin, Em gelekî ji van motora ditirsin bêtirî ku em ji trumpêlê mezin bitirsin. Ev zahîra zahîra mîtora zahîra ne tişkî hedarî ez şofêrê taksiyê me yanî em ji qatir mexdûran natirsin gelekî em ji mîtora ditirsin cana em mirêkê din ji nivkê di Motorek di kêleka mer derket. Yek piş mer derket û giş cahilin ne cê îhtîramê ne giş deqkirî ne. Ev zahîra han em dixwazin hêvî ne û helek ji vê zahîrê bê danîn û ev kesê xwediyê motora wilo di sûkê dibajon ev zahîra han bêhlandin ji bajarê Amûdê. Em jî dikançiyek ser riya am in. Wela ev zahîra han motora bi rastî îz'acek divê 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 mentiqê gişî çêbûye. Ke nav heradê, ke sûkê am, ke nima kes kar ji malê xwe derkeve. Heta ev şifêrên tekşiya hene jê aciz dibin, mehelatin jê aciz dibin. Derketina mesela xirada em derdixin em ji vê tozê û ji vê îz'acê gelkêm jê aciz in. Heta cana zibûnê derbas dibin cem me ji xirxira mîtora jê aciz dibin.